Rojekê êkê ji zanayê di tabi'iya çonik Aîşayê pisyara vê ayeta pîroz jê kir. Thumma awrathna al-kitaba allazîna istafeyna min ibadina feminhum zalimun li nefsih ve minhum muqtasid ve minhum sabiqun bil xeyrati bi iznillah zalike huwel fadlul kebîr. Wekî aşkera ev ayete mirovê di baş dikete sê pişk. Ew ê tu bi kirina hindek guneha û hêlana hindek waciba zulm li nefsa xwe kirî. Û ew ê tu wacib hemî kirîn û xwe ji hemî guneha daye paş, belê hindek sinet hêlayîn û hindek mekruh kirîn. Û ew ê tu wacib û sinet hemî kirîn û xwe ji hemî heram û mekruha daye paş û xwe ji hindek helalî jî daye paş ji tirsêt heramî de. Aîşayê gotê, Ew ê tu lez ed xêra de kirî sehabiyêt pêxemberî bûn silav lê bin. Ew ê digel wî çoyîn û ew ê hindek sistî kirî ew in yê piştî wan li ser rêka wan çoyîn û yê zulm li xwe kirî yê tu wekî min û te ne. Wisa Aîşa ed xwe digehişt û yekê ji me evro çunkî du gotinê di xêrê bo xelkî dibêjit yan du filsat kete destê di feqîrekî de demê wan ayeta dixwînit yê behsê wan çaka diken ew ê di êkser û bê hisêbi diçine beheştê e dibêjit, Ev e behsê wan daîyan e yê di wekî me. E divêt mirov e bi duristî di xwe bigehet da bi selametî derbas bibit.